Partiya Sosyalista Kürdistan, Partiya Azadiya Kürdistan û Hereketa Azadî Gudnozdeh berfembarê de bi hinceta ala Kürdistanê dalxan ne hêzê Newleya Türk avêt bû ser avahiya wan. Bi daxuyaniyeka hevpar hem serdegirtina avahiyê xwe şermezar kirin, hem jî ragihandin ku ala Kürdistanê nirxekî pîroz ê gelê Kurd e. Ve erişi şermezar dikin. Nûnerên HDP, Partiya Muhafazadiyan Haqparê, PDK Bakur, Tevger, DDKD, Partiya İnsan û Azadî, Partiya Komünîsta Kurdistanê û Partiya Demokrata Kurdistana Tirkiyê jî piştgirî dan daxuyaniyê û li ala Kurdistanê xwedî derketin. Her milleteki balê xwe bi sembolê xwe tê naskirin. Gelê Kürd ev 3 sal bi vê alê ve hatiye pesandin îro li Başûrê Kurdistanê wek alekî fermî ser hemû avayên hikûmetê ew dike. Rayedarên dewleta Tirkiyê li bin vê alê da rûniştina hevdîtinê xwe yê fermî çêkirine û bi wan re peymanan çêdikin, ticaretê dikin îro bi milyon dolaran ticareta wan bi Başûrê Kurdistanê heye. Ev alekî fermî ye. Partî û Rêxistinên Kurd girîng nirxandin ku Partî û Rêxistinên Kurd li hember êriş û pêkutiyên ku wek konsepteke bi awayekî nijadperestî tê meşandin pêk ve helwest nîşan didin û bal hat kişandin ku divê Kurd li her ciyekî û bi her halî li hev û di û li nirxên xwe yê neteweyî xwedî derkevin. Ev weyna ku îro me da nîşandanê weynekî baş bû. Ewsîla ku li İstanbolê li birêz Ferhat Encu hate xistinê aslında em dibin li me teva hat xistinê rast e li me teva hat xistinê lêbelê ji wî em çi encam derxin ji me re gotin werin ser heşê xwe ewsîla me bîne ser heşê me heşmendîkî nû bide me em bi hev û dû ra wextê ku hev neparêzin û o bi hev û dû ra bi şeklekî xweşik bi tenê li hember wan bertek nedin wê hêna teko teko me teva bikin nêçîr ji xwe re ji bo ku em nebin nêçîr divê em bi hev û dû re bin. Partiyên ku piştkarî daxuyaniyê bûbûn ragihandin ku xwedî lê derketina li ala Kurdistanê û parastina nirxên Kurdan maf û peyûra gelê Kurd e û dê li her ciyekî ji bo nirx û pîroziyên xwe helwesta xwe ya zelal nîşan bidin. Sıddık Eren, Kurdistan 24, Diyarbakır.